Evîn jiyan e. Jiyan bê evîn nabît û evîn temam berevajiyê tundûtîjiyê ye. Evîn zulmê nas nakit. Evîn kerbê nas nakit. Di filmê min de min hewl nedaye tenê evîn bît yan tenê jin bît lê di jiyanê de jin girîng e. Di hêde çêrokê de û di jiyana me de evînî zor zor girîng e. Em bixwazîn nexwazîn yanî tu nikarî ji wê derbas bî çunku ew jiyan e. Em çunku xwedîkê jiyanê ne, rengê jiyanê ne û stran û çîrokê di kurdewarî hemî tim evînî tê de ye. Vê heftê mêvanê bernameya me Viyan Mayî ye. Li Rojhilata Navîn ku sînemagerî bi temamî di bin desthilatdariya mêran de ye, Viyan Mayî bi filîmên xwe li hember vê desthilatdariya pederşahî serî hildaye. Ji xwe jinên Kurd li Rojhilata Navîn di nav vî şer û qiyametî de destê xwe bavêjin çi karî serkeftinên bêhempa derdixin meydanê. Viyan Mayî jî di warê sînemayê de li hember pergala mêran bi filîmên xwe yên serkeftî dest bi tekoşînê kir û bi ser de jî wek damezrenera Festîwala Navdewletî a Duhokê Navê xwe wek pêşeng di deftera dîroka sînemaya kurdî de qeyd kir. Viyan Mayî bi filîmên xwe yên serkeftî feyzê dide jinên kurd ku di warê sînemeyê de dengê wa bilindtir bibe. Lewma jî jê re dibêjin metê. Me li gel Viyan Mayî li ser meseleya jinan di sînemeyê de, pirsgirêkên sînemaya kurdî û filîmên wê heypevîneke girîng pêk anî. Jiyan bi xwe zehmet e û tu penaber bî herî zehmet e. Tu li welatê xwe nebî herî zehmet e. Tu li welatê xwe bindest bî herî zehmet e. Û eger tu jin bî gelek zehmet e. Ama eger tu kurd bî Çi cara asan nebûwe. Her dem zehmet e. Ji ber hindê min digotî ez kurd im, ez jin im we penaber im dema Swêdê. Êdî sînema jî wisa ye. Yanî sînema bi xwe karekê zehmet e. Bo her kesî zehmet e. Û taybet bo jinê jin zî zî cihê xwe di nav de nabînît. Û li welatê me ji xwe bo jinê jiyan zehmet e. Êdî tu karê herî zehmet bikî jî Û piştî hingê jî tişekê dî yê heyî yanî niyatî. Herdem niyatiya qurbanî lazim in. Niyatî herdem ji ber ku dewrûber ji niyatiya ditirsin. Hez ji guhorîna nakin, hez ji niyatiya nakin. Ji ber wê tu çi tiştekê nû bikî nav civakekê tu hemberî gelek dijatiya dirawestî. Ji ber wê ez dibêjim û ez bar dikim her kes zanîtin karekê zehmet bû me dest pê kirî. Ema bi min wekî kes Zehmeta wê hindî mezin bît, wekî eşqa wê mezin nîne û nexweşiyên wê hindî gelek bin, wekî xweşiyên wê mezin nû gelek nînin. Rastî yanî di vê jiyanê de piştî ez ji derveyî welatî vegeriyam Kurdistanê û min dest bi karê sînemayê kirî, min xewnek hebû. Gelek caran min bawer nedikir ku ew xewne dibîte rastî. Lê roj bi rojê bûne rastî û bûne rastî û bûne rastî. Li vê dirê lewa ez dixwazim bo her kesî bêjim li pay xewnê xwe herin. Li pay xewnên ciwan herin. Ê teslîm nebin hûn ê serkevin. Viyan Mayî hê di zaroktiya xwe de çîrok û çîvanokên dê û bavê xwe di bîreweriya xwe de bi dîmenan dixemlandiye û dest bi çêkirina filîman kiriye. Ev çîrok nîşanî wê didin ku mirov filîman temaşe nekê jî dikarê filîmekî çêkê. Lê esas destpêka sînemageriya wê ji bo wê bûyereke trajîk e û di vê civata feodal de tiştên wisa gelek caran tên dîtin. sînema nedîtibû, min televîzyon jî nedîtibû. Di serê xwe de ew ew çîroke min dikirine film. Min dikirine film. Dema birayê min ji bajêr carekê zivirî behsa sînemayê kir, êk car bû min ew filme asantir bûn di serê xwe de ez çêkim. Wan çîrokê di bo me dihatin gotin, çîroka Memûzînê yek ji wan bû. Carekê hindî min behsa sînemayê jê kir û min ez dipirsîm sînema çawa ye, çawa nîne. Babê min gotê dê xwişka xwe bi xwe re bibe. Ya gotî babo li Dihûkê sînema heye lê tenê mêr diçinê. Got bibe Mûsil û li wê derê çûm yekem film min dît filmekê hindî bû. Û nivêsîna wî jêrnivêsa wî erebî bû, min erebî nedizanî, birayê min erebî dizanî ji min re tercime dikir. Û piştî wî filmî min di serê xwe de her dem ew çîroke kirine û stran. Ew stranê têne gotin, delê lê delalo û hemî wesf e. Ew min bi xwe dikirine film. Qet nabe. Bavê te te nade xwebendekî. Tu çi daxivî? Tu çi dibêjî ha? Hema tiştekî ez hez dikim bêjim, dema ez li welatê Swêdê bûm, min girêdayî mamostayiyê bûm û xwendin jî li ser derûnê zaroka. Du kiç di salekê de kiçên Kurda hatine kuştin bi navê Namûsê. Ê ji welatê Swêdê îna Duhûkê kuşt û masmedya Swêd hemû behsê wê kir Pêlê, navê wê Pêlê bû. 19 salî bû bi navê Namûsê hate kuştin û Fadîme Kurda Bakur bû û li Swêdê babê wê kuşt. Wel min kir ku ez dev ji wê xwendina ser derûnê zaroka berdim û karê xwe yê mamostayiyê berdim û biçim filmsazî bixwînim û ji bo televîzyonê bixwînim yanî radyo TV û tiştê wisa bo ez vegerim welatê xwe bişêm tiştekî çêkim ku tesîrê biket. Mebesta min bahra pêtir xwendin li ser vî van mijara û çêkirina çîroka ev e bû ku ez gereke tiştekî bikim hemberî vê zilma hember civaka min hemiyê tête kirin û ez bi dîtina min yanî ne tenê jin qurbana vê cehaletê ye mêr jî zarû jî xuh gul û dar û ber û giya jî dibine qurbanî cehaletê nezanînê ji ber hindê wekî berpirsiyariyek wekî mesûliyet berpirsiyarî mirov dibînî di hember civaka xwe gereke mirov tiştekî biket û bi bi dîtina min nêzîktirîn rê Dema bigihîje mejiyê mirovan gorankariyê bikey, ew jî huner e û ji hunerî jî sînema ye. Sînema xwedîkê gelan e, xwedîka jiyanê ye, gerek e tu her tiştî tê de bihête berçavkirin yanî. Viyan Mayî li Ewropayê di warê sînemeyê de dibe xwedî tecrûbeyeke mezin û piştî vegerê jî dixwaze vê tecrûbeya xwe di xizmeta sînemaya kurdî de bi kar bîne. Bi vê mebestê tevlî komeke piçûk a sînemageran dibe ku tê de derhinerên wek Hisen Hesen, Mesûd Arîf jî heye. Ev komika ku ji bo geşedana dahatûya sînemaya kurdî hewl dide, di demeke kurt de xebatên giring pêk tîne. Dema ez hêjta nehatibûm, min hindek karên Hisên Hesen dîtibûn. Hindek kar bû zaroka dikirin di televîzyoneka satelayt de diyar dibû. Ez min xwest rastî jî ez bême Dihukê ji bo wan harîkar bim. Yanî statuyekê çêkîn, bingehekî çêkîn, tiştekî çêkîn ku ev mirove li hevdu kom bibin û bibine filmsaz. Wextê ez hatime Dihukê min berê xwe de gelek pirt û belav e û çi yanî cihekê wesa nîne ev ne lê êk û du bibînin. Min biryar da ku ez Rêveberiya Hunerê Sînemayê çêkim û ev ne hemî lê kom bibin û hevdu bibînin û alîkar bûn. Dema ez çûme Hevlêrê gelek gelek pitir ji salekê ez hatim û çûm navbeyna Hevlêrê û Dihûkê de û min hewl da ê ku Dihûkê ê ku filma û karê wisa ve razî bikim werin da pêk ve karekî bikîn werin da pêk ve cihekî bibînîn. Geleka xwe da paş dema min ew çêkir ya û hindeka dîma yê gotin gereke mirovek filmsaz bîtin li vî cihî. Min got a okey ez film jî çêdikim. Ev çîroka min heye ez ê ez ê dest pê bikim kurte film çêke. Û kurte film çêbû û çû fîstevala. Min got boçî li bajarê xwe fîstevalê nekîn. Hindekî xerîb bûbû hindeka. Piştî hingê em ew rêveberiya ser bi Wezareta Çandê ve bû. Wezareta Çandê gotî ma Dihûkê bû çiya fîlm fîstîval bête kirin bajarek biçûk e gerek em li Hevlêrê bikin. Min got dema em li vê dirê bikîn carê. Gelek dij bûn. Em çûme hindek restoranga ez çûme hindek cihên. Yê ku reklamê dikin û ez çûme hindek cihan heta hotêla min gotin werin bikevîne dîrokê de. Werin digel hev bikevîne dîrokê de yekem fîlmfestîval vî bajêrî çêkey û gelek hebûn pêş ve hatin û em şiyayin yekemîn fîlmefestîval Dihokê çêkey. Filmsazên Kurd ji Ewropa bînîn, ji çapaçê Kurdistanê jî bînîn, filmê Kurdî nîşa bideyn. Û hêdî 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 ew kar yê mezin dibît, ez gelek gelek pê şanaz im. Viyan Mayî pêşî çar kurtefîlmên Kurdî dikişe, Mirin û Namûs, Dîdarek Bê Jiyan, Kevoka Spî û Keça Kurdan. Piştî wê jî fîlma xwe ya metrajdirêj bi navê Doz temam dike. Hozanê Kurdê navdar Diyar Dersim jî di vê fîlmê de akterê sereke ye. Merg û Namûs, Merg û Namûs min dest pê kiribû ew gelek kuştina jina zêde bibû bi navê Namûsê. Ew ew hema hindek kamîrevanê me yê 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 vêrê û hevlêrê bû û montaj û ew em lê kom bûyn me çêkir. Hema filmê ku Kiça Kurda hindekî da dawiyê yê hatî dîmahiya hemî filma ye ez bêjim. Mijara wê gelek gelek taybet e ji ber ku min viya Kiça Kurda nîşa bidem. Kiça Kurda şerê hebûnê diket. Kiça Kurda bûye sumbulek bo hemû cîhanê û kiça Kurda jî yanî şehîd dibî tête kuştin ji bo doza xwe, bo hebûna xwe, bo miletê xwe û bo mirovayetiyê. Û kiça Kurda ya tête kuştin sera ku boyaxek porê xwe daye, sera ku mobaylek heye, sera ku evînek heye tête kuştin. Ji ber vê min viya herdûka bidem berik û diyar kem em em jin em şên vê jî bikin yanî film jî çêkin ne tenê li ser jinê em ji ber hindê min got bînayê bîna Qeredaxî Min got tu montaj zanî tu kamîra zanî. Were nivêsîn bila jinê bît ez ê nivêsim. Û derhênan jin û kamîra montaj jî jin û navê wê jî bila Kiça Kurda bît. Ew filmê Kiça Kurda ye wisa bi dilê min e gelek. Yanî nameya wê pir kurt e ema pir mana ye watedar e gelek gelek watedar e. Hewar e. Diba bi birê min. Min kujin. Çawa? Ka tavekê vexwe. Di fermiyetê de sêyem bê jî îsal cara şeşan e ku Festîwala Navdewletî ya Duhokê tê lidarxistin. Me di vê festîwalê de li gel Viyan Mayî hevdîtinek pêk anî. Ji çirûska çavê wê xuya bû ku gelek kêfxweş e. Ji ber ku wê bi xwe ev festîwal demezrandiye. Niha bûye yek ji girîngtirîn festîwalên navdewletî û li cîhana sînemeyê deng vedaye. Rola ku sînema dibînît ji rola hemî hunermendên dî meztir e. Bi dirêjiya dîroka xwe hîç hunerek hindî sînemayê nebûye derbira rasteqîneya jiyanê. Tesîra wê gelek gelek mezin e. Ji ber ku ya herî girîng ew e ku sînemakarê Kurd hevdu dibînin. Û karê hevdu dibînin û biryara didin ku pêk ve kar bikin. Yanî di filmê we de yan jî di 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 mêvana de an jî di filma de ez ê bînim wan karaktera, wan şexsiyeta ê ku di çîroka min de hene. Yan jî kamîrevan yan jî muzîk yan jî her harîkariyek ji ber ku sînema ne weke hunerekê dî ye. Yanî tu dişêy bi tenê serê xwe muzîkekê çêkî. Tu dişêy tabloyekê hunerî çêkî, tu disê tu dikarî şanoyekê çêkî, tu derhêner jî bî û nivêser jî bî û û lîstikvan jî bî. Ema di sînemayê de grûpê gelekê profesyonal lazim in û bisporiyên cuda cuda lazim in. Ji ber wê ev fîstevala we dikin ew birsporiye hemû bên hevdu bibînin. Girîngiya herî mezintir jî ew e ku tu bajêrê xwe dideye niyasîn bo cîhanê. Ya dî ew e ku tu Xelkê bajêrê xwe diînî nîşa filma nîşa wan didî, rewşenbîriyek peyda dibît, zanistek peyda dibît. Yanî. Ji xwe di vî demî de ku şer dûrmandûrê Kurdistanê heye, ew ew şervan yan jî pêşmerge ê ku bi tivenga xwe berevaniyê ji Kurdistanê dikin, em jî bi kamîreya xwe berevaniyê ji çanda xwe dikeyn, zimanê xwe dikeyn, hebûna xwe dikeyn. Hazim. La vura mamîne. Were kamera Diyarbakirê. Li gor gelek derhunerên Kurd, sersebeba geşedana sînemaya Kurdî, berbelavbûna teknolojiya dijîtal û bi ser de jî qedexeyên li ser zimanê Kurdî hatine rakirin, lê viyan mayî wisa nafikire. Anha ser hindê ku dijîtal heye û HD heye û teknîk gele pêşkeftiye lê hindek welat hene dewlet in jî hema neşên weke Kurdan weke filma çêkin. Ez dibêjim di kulturê kurdî de, di di çanda kurdewariyê de çîrok û çîvanok gele hene. Kurdû, tebîetê kurdûyî de gelek hez çîroka diket. Di wan çîroka de wesfekê wêneyî hebûwe. Piştî jî serheldanên kurd de gelek keser bo me çêbûne. Gelek daxbarî me me xwestiye ew karaktere ê ku dîroka me de ne bêne naskirin. Bilî hîngê jî Kurd di nav cîhanê de gelek cara mixabin wekî mileteke heyjar hatine niyasîn. Kurda divêtin êdî derbas bibin ji wê merheleyê. Sînema jî weke gelek karê dî Kurda pêngav havêtin. Kurd ji ber ku belav bûne cîhanê, şiyan gelek bisporiyên cuda peyda bikin, şareza bibin û xewneka geleka şirîn heye ew jî xewna azadiyê. Ji bo azadiya xwe her tiştî dikin, her tiştî dikin. Sînema jî beşeke ji wê xebata me. Lale gyan êwe çend tane roştiwa? Kaka gyan 35 kes man gîrawa. 35 kes. Roj wila enfal belê. Enfal. Demega min sulu qesê weket bo dabinin. Fermo. خزمەکان ئەمە ئەگاتە کوێ؟ ئەگاتە کام شار؟ کەس هەیە مە نەزانیە؟ Trajedî an jî çîrokên trajîk di sînemaya kurdî de bibê nebê cihekî giring digirin. Dema hêviyên me av û av diçin, her dem jinek peyda dike ku em zû xwe ji bandora bûyereke dilsoz xilas bikin û werin ser hemdê xwe. Ev xemrevîna jiyana me an diya me ye, an pîrika me ye an jî xwişka me ye. Xemrevîna sînemaya kurdî jî metaviyan e. Tevî ev qas fîlmên mêran ên dijwar, bêhêvî û dilsoj, pêdiviya me bi fîlmên viyan mayî jî heye. Ji ber ku her dem di her rewşê de viyan mayî bi fîlmên xwe nîşanî me dide ku hêviyek heye. Hêvî tu car bi temamî têk naçe. Aniha, aniha vê gavê li Rojavayê Kurdistanê strangotinên wan a yanî bi hezaran şehîd dan. Ena bi me şehîd Ez ji ber wê peyvê nizanim çima ez hez dikim bêjim cangoriyên me, cangoriyên azadiyê. Lê belê stranên wan ne heyjarkin, ne hey lalo em a xwelî ser a çi bi serê me hatiye. Stranên wan her werin vê govendê, ew govend e, dihûlê lê didin. Ez dibêjim sînema me jî gereke wisa bît. Êdî bes e em heyjark bin, bes e dilê xelkê bi me bişewitît. Ji ber ku tu zanî çima? Ez dibêjim karesatê. Û derd û janê miletê Kurd çendî mezin bin, hindî eşqa me bo azadiyê mezin nînin. Eşqa me bo azadiyê meztir e. Hindî dijminê me dirind û dijwar bît, berxwedana me mezintir e. Û sînema jî hêdî hêdî xwe diguhurî sînema Kurdî. Filmên me bi xwe hene. Di filmê Doz de ciwaniya Kurdistanê diyar bûye û ciwaniya jina Kurd diyar bûye û xweşikbûna wê diyar bûye û evîniya ciwan û Ser dastanên kevn, çîrokên kevn, stranên kevn, delayl û delêleyên kurdî yê ser evînê. Çawa jina kurd azad bûye, bi gerdena xwe ya azad, bi sikê xwe yê xenakirî, bi mêyatiya xwe û evîna xwe strana dibêjî, lawika heyran û bi lawikê xwe dibêjî. Gerekê ev rastiye bête derê êdî. Êdî temam. Bes e. Em hemî hêza xwe bideyne ka dagîrkerê me çend zalim e. Ji xwe dagîrkerê me bo hemî cîhanê xwe daye niyasîn çendî zalim û pîs e. Lê belê em gereke Kurdistana xwe bideyne niyasîn ka em çend ber xwe dideyn, ka em çend hêja ne, ka kultura me, çanda me çend rengîn û dewlemend e. Kurdistan sinûr û ala û ziman û kulturî xoy heye. Kurdistan. A lêre. بۆچی کوردستان لەسەر نەخشەکە نەنووسراوە؟ Kerem ke. Ji ber çi sinûra Kurdistan ne diyar e? Kurdistan peyveke hênik e û hesreta me ya çar parçe ye. Em her û her navê wê dubare dikin lê dîsa jî em nawestin. Ji çar parçeyên Kurdistanê derhinerên Kurd bi filîmên xwe û bi pêvendiyên xwe li gel derhinerên din kirine ku ev hesreta dilê me qe nebe piçekî kêm bibe. Hizir ke wekî eskerê Saddam tu û birayê te hûn her dukê digirtî û dest hewê digirê dan û hûn ê tune ne di vê qel'ê ve cihê hestûn û kelê û dê birayê te ben pêş çavê te remî ket. Hesta te dê çi bî tu dê çi keyî wê gavkê? Bijît Kurdistan! Bimrît Beis! Ez dibêjim hunermendê Kurdistanê bi giştî û taybet sînemayê ew sinûr rakirine. Ew sinûr rakirine ji ber ku li her çar parça film tên çêkirin. Derveyî Kurdistanê jî film tên çêkirin û bi xêra van sînem yanî fîstevalê sînemayê li Ewropa jî çêbûne ê kurdî. Taybet ê kurdî kurda hevdu dîtiye. Ji ber hindê têkelbûnek çêbûye. Yanî di filmê min de ji çar parça beşdar bûne wekî akter û weke devok, weke ziman jî hatiye bikarînan. Di yek film de hemî hatiye bikarînan. Yanî ew sinûr me rakirine. Ez bawer nakim em mabûne di bin tesîra dagîrkerên xwe ve. Em hindekî azadtir xebatê dikeyn aniha. Me ji gelek derhineran pirsî gelo dê problemên sînemaya kurdî çawa bên çareserkirin. Ji wan derhineran ya ku pêşnaziyên herî maqûl ji me re rêz kir Viyan Mayê xanim bû. Derhinera dilsoz Viyan Mayî hem wek jinekê hem jî wek aktîvîsteke mafên jinan her dem bi vê meselê re rû bi rû maye. Viyan Mayî ji bo pirsa sînemaya kurdî heye an nîne ji me re bersiveke pir zelal dide. Ez sala 2009ê li bajêrê Malmö li welatê Swêdê beşdar bûm fîstevaleke cîhanî ya jinan ya filmên jinan, International Women Film Festival, bi navê Kurdistanê û bi cilê xwe yê kurdî jî û bi zimanê xwe yê kurdî jî û filma kurdî. Çawa nîne? Filmsazên me li hemî cîhanê diyar kiriye ev filmê kurdî ye. Kurdish Film, Kurdish Film, Kurdish Film Festival. Çawa nîne? Heye ema em çên bêjîn nerêxistiye ew tiştekê dî ye. Yanî zimanê kurdî tune, zimanê kurdî heye. Lê hêşta me zimaneke standard nîne ku hemî yek pertûk pê binivêsin. Têdigehî çawa? Em dixwazin zimanê me jî ji bo nivêsînê, ne ji axiftinê, lê bo nivêsînê bibî yek, da ku gelek asan bît em communication, peywendî, gel hevdu bikîn û sînema jî yanî nasnameya xwe hebîtin û înstîtuya filmê kurdî hebîtin û rêk û pêkî hebîtin. Belkî yanî rêxistinek lazim e ema heye. ئەوە خێزانمە، ئەوە کوڕمە، ئەوەش برای خێزانیت.